Danûstandin di navbera Rûsya û Tirkiye derbarî vekişana gropên çekdariyên bi ser Tirkiye ve ji hin deveran li Rojavayê Kurdistanê tên encamdan. Rewangeha Sûriya mafê mirovan eşkere kir, danûstandin di navbera Rûsyê û Tirkiyeyê derbarî vekişana gropên çekdariyên serbê Tirkiye ve ji hin deverên roja şemiya borî kontrol kiribûn li Rojavayê Kurdistanê tên encamdan û biryare ta 2 kîlometr bakurê gundên Seyda, Meelek ku îro kontrol kirine vekişin. Li gorî rêkeftina hatî encamdan ku rewangehê di 16 Mehê de li gorî jêdernê xwe belav kiribû, biryara gropên çekdar ji hin gundan vekişin. Ta bi sînorê dawiyê serê Kaniyê her wiha ji rêya Infur ya navdewletî û çekdarên rejîma Sûriyê li cihê wan bicî dibin. Her wiha di vî derbarî de rewangeha Sûriyê belav kiribû ku îro şer û pevçûnên tund di navbera gropên çekdar û Hesedê de li aliyê Nîzî bajarokê Eyn Îsayê li bakurê Reqayê rûdan. Ku ji sibeha şemiyê ve gropên çekdar bi piştevaniya êrişeka asmaniya tund di rêya balafirên bê balafirvan û topbaraneka bejayî ve êrişê wê deverê dikin. Li gorî heman jêderê de encama wê êrişê de gropên çekdar karîn ta niha hejmarek gund lê Nêzî Eyn Îsayê kontrol bikin. û pêşketinek bi destxistine û di nav wan cihê kontrolkirî de jî kampek e. Tenê bi sedan metir dorî bajarok e. Her wiha bi dehan qurbanî di navbera her du aliyan de ketine.